Niha jî Berêz Badîn Heso Zozanî qehreman ya min jin palawanê International WBC ji bajêrê Oberhausen yê Elmanyê bi şêweyekê rasteqo digel min daye. Kekê Badîn tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24 te em hemî dilxweş kirîn, keyfxweş kirîn, em şanaziyê bi te dikin, şanaziyê bi gencên wekî te yên Kurd û qehreman dikin ku di palawanên nêvdewletî de Îtir serê Kurdan bilind dikin yan Kurdan bi cîhanê dene naskirin. Destpêkê bûn behs bike di dumahîk palawaniyatiya te de, qehremanetiya te de enî ew çawa bû bi alayê Kurdistanê bi sirûda Ey Reqîb te dest pê kir û enî te ev teweque pêşbîniye dikir ku vê astê berz bi dest bînî? Gelek gelek memnûn. Xêra Xwedê li we bitin. Spasiya qenetê Kurdistan 24 dikem ewilî. Her hebî. Bo piştevaniya we û ev e wacibek e bo min. Mecbûrî ye mirov nîşa alemê biketin ka mirov ji kişwan dewletê ye û mirov çi kes e. Bo min şanaziyek e êkî wekî serokê me Mesûd Barzanî pîrozbayê li me biketin. Ez gelek gelek memnûniya wî jî dikem bo piştevaniya wan şik serbilindiyek e bo min. Zor baş e. Dest xweş Serok Barzanî pîrozbayê li te kirin û gotiye şanaziyê bi te diketin. Şanaziyê bi hemî wan gencan diketin ku di qehremaniyên nêvdewletiyê de Kurdan bi cîhanê dene naskirin. Di qehremaniya te ku robrobona te kirî digel hevrikê xwe yê Meksîkî bû mane. Çawa bû ev hevrikiye yanî di dema sê xulekan de te şiya hevrikê xwe li erdî bidey? Xwedê ewil destpêkê digotina min ê zîrek e. 11 mila kimet heyn, her 11 berî wextê xwe li erdê dan jî min got belkî bigehte rawnda pêncê, şeşê yanî heşt destpêkê de ez ê piştrast bûm nagehte rawnda duwazdê çeku ez ji xwe yî piştrast im em kurd în em nahêlîn kes heta exîrê li gel me bisekinitin. Her bijît. Bes min got belkî ne hema ya rûnda ewilê de bitin bes Posa bi dest ket, rûnda ewilî hema me cihê xwe lê girt û me li erdî da. Baş e Kak Badîn, di vê holê de hola qehremanî bi rê ve çû, palawaniyatî bi rê ve çû. Yanî xelkekî zor, hewlatiyê zor ê Kurdistanê li wê derê bû, Kurd wê derê bûn. Îtir bi alayê Kurdistanê, bi sirûda Ey Reqîb û piştevaniya te dikir û navê te diîna. Yanî vê yekê çi hemasetek bû te dirust kir bo vê çendê ku li ser hevrikê xwe yê zal bî? Wextî mirov tiştekî wisa dibînitin û mirov dixulî Helebê dibitin û Kurdê di me hosa piştevaniya mirovî bikin morala mirovî dibite hezar û ji bona hindê şik ez barim hema bû rawnda êkê negeşte rawnda pêncê jî. Yanî morala te hezar bû dema di hevrikê de. Ji hezarê bitir bû jî. Ew çawa. Mana em zanîn mala Barzan pişta me ye. Hencî mala Barzan pişta me bitin morala me ji hezarê bilindtir e. Rast bêjî. Ew çawa bû te zerbeqaziye lêdan? Zerbeqaziye yanî fena xwe heye û ne teknîka xwe heye bo lêdanê? Belê. El bi îngilîzî dibêjinê leva, leva shot. Rast. Uppercut min leva shota wî da û bi destê çepê. Bêhna wî çik bî. Zawx nemabî rabite ve. Bêhna wî nemabû. Zor baş e. Plana te çi heye Kak Badîn? Yanî ev rû hemî Kurd şanazê bi te dikin. Merce'ê Kurdan, Rêberê Kurdan, Rêzanê Kurdan Serok Barzanî şanazê bi te diketin, pîrozbayî li te kiriye. Ev rû te çi heye? Plana te çi ye ji bo vê çendê yanî heşta pêş bikevî, di qehremanatiyên din yên cîhanî de beşdariyê bikey? Plana me ew e em bîney ewil di dinyayê hemiyê de di wiznê xwe de û alayê Kurdistanê bilind keyin di Helebê de wekî vê carê jî. Baş e. Kak Badîn peyama te çi ye ji bo birayê te Namû Fazilî ku ew jî beriya sê çar rojekan li Emerîkayê di qaremaniya eger ez şaş nebim MMA bû. Serkeftineka mezin tomar kir. Te çi peyam heye ji bo gencekê Kurd ku ew jî wekî te boksêner e ku serkeftinên mezin tomar diketin? Em Kurd pêkî wekî wî jî ser bilindîn. Ez bi rêya xwe ya milakimê boksîngê, Egîd jî li boksîngê, êkî wekî Ne'mo Fazil jî di MMA de yanî Bo me serbilindiyek e. Gelek Kurdê di me wisa bi ser bikevin û her bijît bo wî jî. Yanî. Gelek gelek keyfan bi wî têtin wextî ez dibînim ew jî bi ser dikevitin her bijî bo wî. We dîtiye ji nizîk ve we êk û du nas kiriye yanî ji bo êkê îstîfadê ji hunerên hevdu bikin? Heta noke na şansê me hêj çênebû em êk û du bibînîn. Bes pîviya xwe dê wextekî nêzîk belkî mirov êk û du nas bike çik. Temam serkeftî bî. Her tiştî wextê xwe yê hey. Zor baş e serkeftî bî. Ê bo min behs bike planên te yên dahatî dê robroy kî bî? Te tirs ji hîç yarîzanekî heye ku bişê bêjî ez neşêm beramberî wî ser bikevim, bikevime di qaremaniyetiyekê de yan hevrikiyekê de? Tirs nîne wekî min gotî em Kurd în em xwe naçemînîn û tirs jî li dest me nîne. Her çiyê hebitin, her çiyê divêt em milakimê li gel me biketin em î berdewamîn milakima xwe bikeyn û em î berdewamîn jî tedrîbatê xwe taze bikeyn bo ya vêya bêtin înşallah pîviya Xwedê û Tasî Melek belkî em herîn ê top ten êkî ji top ten milakimê li gel êkî ji wana bikeyn de em kevîne nav ê top ten de û belkî piştî hingî qayşeke alemî ya De îşallah. Îşallah dê serkeftî bî. Kak Badîn, Kurd, Kurdistanî şanaziyê bi te dikin. Dilxweş in bi van serkeftinên wekû hewe, mînakên wekî hewe. Xelkê Elmanyayê çi ji bo te dibêjin? Yanî piştevaniya Elmanyayê ji bo te çi ye? Xwedê çi bo te bêjim, bo min ew ne muhîm e. Bo min ye muhîm e Kurdistan. Elmanya noke çend piştevaniya min biketin û çend piştevaniya min neketin ew bo min ne ye muhîm e. Çiku ez xwe hesab nakem. Ne ez xwe hesab dikem Îraqî, ne ez xwe hesab dikem Elman, ne xwe hesab dikem Emrîkî. Ez bes şanazê hindê bikem Kurdistan û Kurdê me piştevaniya min bikin û ew serbilindiyek e bo min. Heta em xwedanên genc û qehremanên wekî we bin, nimûneyên wekî we bin, Kurdistan dê her ya serkeftî bîtin. Kengî dê vegerê Kurdistanê ji bo vê çendê hejêker û dost lewanê hez bikin ji nizîk ve te bibînin, soretan, wêneyan digel te bigirin. Dê kengî ye Kurdistanê? Hêviya xwe de wextekî nêzîk du sê termînekê di me yê heyîn vê gavkê appointmentê di me em dê wana xilas keyn û piştî hingî hêviya xwe de ez dê bo rêya Kurdistanê veyim. Înşallah. Dumahîk peyama te çi ye berî xwe hafîziyê bikey? Tu dixwazî peyamekê bigehînî? Peyama min bo gencêt Kurd ê vê milakimê dikin bila berdewam bin vê milakima dikin û bila Bizanin Kurdêt me hemû yanî di vê wextê exîrê de no ke hemûyêt bûyne êk û piştevaniya êk û dû dikin. Bila her kar bînin, her kar bînin da em dişên alemê xwe bilind kein û nîşa alemê bikin ka em Kurd kî ne. Baş e ba. Gelek gelek spasiya Mala Barzan jî dikim bo piştevaniya wan. Tu her hebî. Her çend e min got tê dumayîk pirsyarî ji bes kak Badîn te li ber niye yanî di rojeke ji rojan bêye Kurdistanê lêre Akademiyekê vekey, gencên me, xortên me, zarokên me fêrî vê yariyê bikey? Belê, bes halê hazir ez ê xwe vey û milakima xwe ve mijûl im, bes. Heta bibiye betalê alemê paşî dê Kurdistanê. Hema em bûyne betalê alemê, em dê li wê derkê çend betalekî diyêt alemê di Kurd jî tedrîbat keyn. Her bijît, her bijît. Birêz Badîn Heso Zozanî Palawanê International WBC ji bajêrê Oberhausen yê Elmanyê digel me bû. Gelekî spas. Tu her hebî. Ser serêm, ser çavêm. Gelekî memnûn jî her hebin. Ser serêm.